Li her cihekê bin dembaş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeş û me bultenê ji pêşwazîkirina Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji Ehmed Cerba dest pê bikin ku îro Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşwaziyê li Serokê Bereya Aştî û Azadiyê Ehmed El Cerba kir û jimareyek mijar gotûbêj kirin. Îro Rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşwaziyê li Ehmed El Cerba Serokê Bereya Aştî û Azadiyê kir û di civînê de dawîn pêşveçûn û pêşhateyên Sûriyê û deverê bi giştî û hewlên navdewletî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê û peywendiyên hêzên siyasî yên Kurdî yên Sûrî opozisyonê hatine gotûbêjkirin. Herwiha di civînê de her du aliyan tekeziyê li ser girîngiya çareserkirina krîza Sûriyê bi awayekî dadperwerane kirin ku bikeve berjewendiya tevaya pêkhateyên Sûriyê de. Netewên Yekgirtî biryara derbaskirina alîkariyên mirovî bo Sûriyê da. Şandê Netewên Yekgirtî bo Sûriyê pêşwaziyê li biryara Netewên Yekgirtî bo Sûriyê ya taybet bi derbaskirina alîkariyên mirovî kir. Li gorî biryarê divê dergehê sinûrî yê Babilhewa bo dema salekê li pêş alîkariyên mirovî bê vekirin û ji aliyekî din ve jî şandeyê Rûsî bo Netewên Yekgirtî ragihand ku Rûsya di danûstandinan de ye bi welatê Amerîka re ta ku sizayên aborî li ser Sûriyê kêm bike. Alexander Lavrentiev şandeyê Rûsya bo karûbarê Sûriyê dibêje vekişana hêzên Amerîkî ji welatê Efxanistanê nameyeke zelal e ji Kurdên Sûriyê re ku eger heye Amerîka hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne. Ji welatê Efxanistanê nameyeke ji Kurdên Sûrî re. Şandeyê Rûsî taybet bo Sûriyê Alexander Lavrentiev ragihand ku Kurdên Sûrî piştbestinê li ser alîkariyên leşkerî û hêzên Emrîkî li deverê dike, serbarî ku dibe Emrîka nişkav da biryara vekişana hêza xwe ji Sûriye bide, weke biryara vekişanê ji welatê Efxanistanê, ku Kurd berpirs in ji ber nebûna danûstandinan bi Şama paytexta Sûrî re, ne ku dibe bi tenê danûstandin hebe. Ev erk e ta ku bigihêne rêkeftinekê û çareseriyekê bi rejîma Sûrî re, ji ber ku guman e ku Amerîka hêzên xwe ji Sûriyeyê vekişîne, weke biryara Serokê Amerîkayê berê Donald Trump, lê biryar bi şêwekî demkî hatiye rawestandin. Ji aliyekî di ve şandeyê taybet ê Serokê Rûsya daxwaz ji Tirkiye kir ku tevayê hêzên xwe ji Sûriyeyê vekişîne û pêwîst e sînorek ji bo sizedanan bi koma gelê Sûriyê were danîn. Alexander di kongereke rojnamevanî de daxwaz ji Tirkiye kir ku hêzên xwe ji Sûriyeyê vekişîne û pêwîst e rêz li serweriya xaka Sûriyê were girtin. Her wiha Lavrentiev got, Pêwîst e teror li Sûriyê nemîne û tekezî li ser piştevanê Rûsya bo parastina yekparçiya û serweriya xaka Sûriyê kir û got ku Rûsya wê tevaya planên parçekirina Sûriyê ji nav bibe. Tê zanîn ku hêzên Emrîkî li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Çemê Feratê heye, bi taybet li zeviya El Umerî ya petrolê hebûna hêzên Emrîkî Coreke ji corên seqamgiriyê li deverê dirist kiriye. Niha jî berê xwe dime cem birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ji welatê Ferense bi awayekî rasterast bi min re ye ta ku em bêhtir gotûbêjiyê li ser tevgera Rûsî ya vê dawiyê bikin ku di layekî daxwaza vekişana hêzê Tirkiye kiriye û Niha jî vekişana hêzên Amerîkî weke nameyeke zerar ji bo Kurda dibîne. Mamosta Fuad demê te baş bê beriya hemû tiştekî. Di dema dawî de tevgera Rûsî gelek bihêz bûye ser asta Sûriyê bêguman bi taybetî û behsa Kurda jî dike. Yanî ev tevgera Rûsî em karin bijin çi hatiye guhartin di hevkêşa siyasî de heta ku Rûsya bi vî awayî ha niha hatiye ser hêlê li şûna Amerîka, Amerîka bêdeng e vê dema dawiyê û Rûsya Lêdwan li ser lêdwanê didê. Çi guhartin çêbûne? Belê silav û rêz. Rûsya ji roja yekemîn de piştgiriya rejîmê kiriye yanî û 2015 bi rengekî leşkerî daket û wê çaxê rejîm gelkî zeîf bibû serê 20% di destê wê nemabû. Lê xwîn pêv anî û ew xurt kir. Anha Rûsya dixwaze rejîm. Bi şeklekî fermî û qanûnî bi ser keve yanî û kar di vî warî dibe yanî bi xurtî ev bû şeş meh dibe gera wî çû dewletê Xelîc û Misrê û wek we jî di nûçeya xwe digot mixabin Amerîka bê deng e. Diyar e Amerîka nema gelekî mijûl e bi pirsgirêka Sûrî. Şûn didayî û ne gelekî den mijûl e heta bi rewşa Rojhilata Navîn bi giştî yanî ew leşkerê xwe kişand ji Efxanistanê ev nîşaneke gelekî xerab bû yanî. Fe hevalbendê Amerîka aniha giş bitirsin û danûstendinê bi Rûsar dikin di vî warî de yanî û Dibînin û bedîl ji vê rejîmê re jî nema yanî ew bedîlekî demokratî nema ek bedîl hebe bedîlekî îslamî be û mujtemeê dewlî qebûl nake yanî bedîl îslamî be. Ev ji hêlekî. Hêla din de yanî Amerîka siyaseta wê di Rojhilata Navîn de, di Sûrî de cediyên Ne zelal e yanî. Bi rastî jî metirsiyekê çê dike rokê bêje ez ê xwe vekişînim yanî. Vegotina Rûsa ne ji valabûnekê tê. Lê doza wê. Mamoste Fuad pirs di vir de ye. Niha dema ku Alexander Lavrentiev vê gotinê dibêje yanî vekişana hêzên Amerîkî ji Efganistanê dibêje nameyeke ji bo Kurda. Di vir de Lavrentiev dixwaze çi ji Kurda re bêje. Çi bikin pêşerojê de? Di baweriya min de ne name ji bo Kurdayî tenê yê yanî name ji xelkê herêmê gişî re ne û Amerîka nema amade yê bi leşkerê xwe dakeve van dewleta û şer bike û û tedhiyata deyne. Nemûna Efxanistanê û Iraqê li cem wê bi rengekî nîgetîv vegeriya yanî xelkê wê hat kuştin, milyarat danîn taliyê tiştek bi ser nexist. Iraq ket nav lepê Îranê û hûn dibînin bi îro êrîşa li ser leşkerê Amerîkî li Iraqê tê. û tevî gelek jî şûn dida vekişandin, mimkin e êdî jî vekişînin. Bi mentiqa ew ê bi rastî xuya ye û tefahumek wan û Rûsa wê di vî warî de hebe eger Rûs hinek tenazulata bikin di warê Ukrayna de û di warê Ewropa de û di warê sîlahê newewî de. Em zanin danûstendinek Amerîkî heye di ser mistewa xubera a ji bo melefê Sûrî û ev diyar e ew ê Sûrî bêtir teslîmî Rûsa bikin yanî. Tiştê Amerîka dixwaze ji Sûrî û ji Rûsa parastina Îsraîlê jê pê ve ne petrol di bala wê de ye û ne behr di bala wê de ye û ne pêwistî wan e. Ema doza wî ji bo Kurda di baweriya min de doz ji bo PYD'ê ye yanî ew dizanin Encûmena Niştimanî Kurdî di rikberiya Sûrî de ye fe ew dozê li PYD'ê dikin. PYD jî bi rengekî pozîtîv li vê dozê nerî û daxuyanî jî derxist û got em amade ne lê miqabil li hêla din rejîm tu amadiya bûna xwe nedaye. Hûn dizanin di van salê borî de gelek danûstendin di navbêna PYD û rejîmê çêbû, rejîm tiştek neda PYD'ê. Baş e mamoste Fuad ez ê bêm ez ê bêm te behsa yek ji armancên Amerîka kir ku bes parastina Îsraîl e. Beriya demekê Doktor Fewzî Curcis li ser zarê berpirsên hin aliyên ku ji Koşka Spî nizîk dibêje di civîna dawî ya Putin û Biden de hinek rêkeftin hatine kirin. Wî rengî ku behs dike dibêje, Amerîka wê piştevaniya xwe ji Qesedê bide, alîkî Amerîka piştevaniya opozisyona Sûriyê bi yekcarî nake, Amerîka wê hêzên xwe Sûriyê vekişêne. Li hember de Rûsya nahêle çekdarên Îranî nizîkî sinûrê Îsraîlê bin û wê rê bide Îsraîl êrîşa di nav xaka Sûriyê de bike. Di heman demê de piştevaniya Tirkiye nake bi sîstemê S 400. Yanî ev şêweyekî rêkeftinê eşkere bûye jê. Yanî di vir de em karin bijin çi di pêşerojê de û nêzîk wê bi cî bibe eger ev rêkeftina Amerîkî derkeve rast Amerîkî Rûsî. Yanî hîna tu rêkeftin bi ser nebûne lê danûstendin heye me got û li Cinêvê ew danûstendin. Berdewam bû yanî. Wek wî gotiye tiştekî rast dibe. Îro Amerîka piştgeriya opozisyona Sûrî nema dike. Opozisyona Sûrî îro bes ji qîbel Tirkî û Qeterê tê alî wek dibê deemkirin. Ema Qesedê heya niha di bin siya Amerîka de ye û dema Amerîkayê ye. Lê Rûsya çi qedimandê wê çi biqedimîne di vê danûstendinê de li sibê rejîm dîsa xwe ne ber tiştekî. Yanî teslîm bibe vî rengî min ne bawer e Qesedê. Ya din pirsgirêk heye. Gelo Amerîkayê wê ew ê derfetê bide Qesedê geher ew û rejîm peymanekê çêkin. Ev jî hîna ne zelal e yanî berê nedihişt yanî gelo vê derbê bihêlê ya na dema Trump de nehişt yanî. Lê anha dema Biden de ew ê bihêlê ya na di baweriya min de girêdayî yê bi rêkefti vê rêkeftina a Fewzî Cebzî qal kir ew Rûsa bigihên tiştna bi hevdû re. Û wek min got mesela emnê Îsraîl ew a sereke yê li cem Amerîka ji bo Sûrî û DAIŞ a dudayî. Baş e mamoste Fuad eger ew e ku Fewzî Curcis daye xuyakirin tu jî dibêjê gotûbêjî di derbarê de hatine kirin. Yanî niha ev e çend saleke behsa projeya Amerîkî Rojhilatê Çemê Feratê dihate kirin ku Amerîka wê projeke wê ya taybet wê dirê heye û rê nadê Rijêma Esed vegerê lê weke ku niha tişta tê zelalkirin hin bi hin yanê Amerîka heman siyaseta Trump beriya niha ku digot mê vekişin Sûriyê heman ew siyasete bi cî dibî û gelek hêvî hebûn li ser siyaseta derve ya Joe Biden ku digot guhartinina mezin wê Sûriyê de çêbin. Yanî di vir de ev hevkêşa heya siyasî Amerîka û Rûsya wê çi bere pêşmiqabilî hev bidine hev heta ku ev tenazula va tenazula ji vir re dikin. Yanî siyaseta Amerîkî bi rastî gelek guhertin tê çêbû û bi pêla bû. Destpêkê hûn dizanin Hillary Clinton di dema Obama de digo rojê Esed hindik mane û sefîrê Amerîkî çû Hemayê û ket nav xwepêşendanê di Hemayê çêbû. û xelkê hêvî girêdan gel û Amerîkayê piştgeriya şoreşa Sûrî bike û di pê re ew kîmyayî çêbû, ew xeta sorî Obama derbas bû, rabû eslê selehê kîmyayî hinek ji Sûrî stendin û Obama 2015 di peymana bi Îranê re îmze kir ku ji îro pê ve pirsgirêka Sûrî neynin cem me. Û ez nema vala min jê re eslen wek divê xwe pê mijûl bikim. Bi pişta xwe da û ji wê çaxê de bi rengekî selbî Amerîka bi krîza Sûrî re dan û stendinê dike. Tiştê îro dixwaze divê bera rejîm hinek islahata bike ew rikberiyê li hevdû bikin û qerara dewlî hinekî jêr kar bibe. û di vî warî de lê wê dexta min xurt jî nake di qerara dewlî ciyê xwe bibîne yanî yanî ew dexta xurtî gi Rûsya nake gi in û ez nahêlim eyî gavek bê meşandin di hundirê Sûrî de gi tu xwe dûrî qerara dewlî dide bi bes gotinin û ser zimanê wezîrê derve ya cegerê wezîr ev gotinana derdikevin li ser erdê tiştek tune li ser erdê Rûsya îdara melefê doseya Sûrî gişî dike û metirsiyek cedî heye Amerîka mecalê fire bike ji Rûsya re û her Îsraîl razî bike û jê pê ve mesûliya DAIŞ ji we tê xwestin û ez ê jî xwe bi şûn de bidim û ji Qesedê re bêje wek ji ê Efxan re got lîstik bi dawî hat. Ev aya metirsiyek cedî bi rastî çêdike li bê eyî peyman bê çareserkirina pirsgirêka Sûrî, bê çareserkirina pirsgirêka Kurdî, Sûrî dîsa vegere rewşa berê. Yanî mamosta niha em ê bên li ser asta kurdî yanî ku hêviyên mezin ew navçeyên kurdî ku mane niha ji ber hebûna hêzên Amerîkî ne rijêma Esed karê vegerê û ne Tirkiya jî karê êrîş bike. Yanî niha bi vê sînaryoya ku te behs kir dixwazim pêşeroja Kurdan doza kurdî çi dimênê di Sûrî de? Yanî wê çi ji deverê werê bi giştî? Bina yanî ez dixwazim mana Esedê wek leşker wek te jî got. Li bin rehma Amerîka de ye. Amerîka xwe bi şûn de bide ya ew ê Tirkî derbas be û wê şerekî wek Efrînê wek Serê Kaniyê bike û wê gişî destê xwe xe ya wê mecbûr bibe destê xwe bide rejîmê wek Rûsya dixwaze. Rûsya dibêje û ême ez tu tefahumê bi rejîmê re neke ez piştgeriya te nakim û Amerîkayê dev ji te berde. Fe ev jî dextek Rûsî li Qesedê dike û xiyara li ber te gelekî teng û zeîf e. Divê hayê te ji te hebe Amerîka xwe bi şûn dida kesî te ew ê tune be ez ê kesê te bim ez ê xwediyê te bim lê şertê me heye divê tu danûstendinê bi rejîmê re bikî. Di Rûsya di vî warî de gerek ew jî dextê rejîmê bike ge karibe guftûgoya Qesedê û rejîmê bi rengekî baş û çareserkirinekê ji pirsgirêka Kurdî re we illa Qesedê bîkûn 12,000 şehîd danî, 25,000 birîndar danî û Kurd jî milyonek penaber bû û tiştek jî bi ser nexist û wek Efrînê û Serê Kaniyê jî bi serê Kurda bê. Rewş li cem me ne zelal e û metirsî ceddî ne. Min bi hêvî ne me re karibe bi rengekî bînfirebûn li ser van mesela bisekine, ew jî ji Qesedê tê xwestin ke karibe ev danûstendina Kurdî bi serxe û wek xelkê herêmê jî em bigihên nerînekê bi hevdû re bi erebê wê bi siryanê wê belkî wê çaxê me re weke quwakê çêkê li me re bêje 5 milyon heye di vê herêmê de ev doza wê ye. Wê çaxê mumkin e bêtir hinek giranî hebe di dan û stendinê de. Ne wilo be rewş gelek xerab e. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas. Ji meha Sibatê ve çekdarên PYD ciwanekî Kurd ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê li Helebê revandiye. Di vê derbarê de birayê welatiyê revandî Meher Ehmed Îbrahîm ji erkê re behsa hûrguliyên revandina birayê xwe kir. 12 nê Şibatê hat girtin li ser şixulê xwe bû. Tiştekî û şekekî xwe hatin birin. Heya navê ku derê ye ji bo çi ye tu hemê xwe çi ye. Gi milet te min ser çavê xwe girtine wek mudehemê jê re dibêjin. Hatin birin û çûn û jê re dibêje ez birîndar im emelet çêkirî ez nikarim. Radikin dibin. Berî 20 roj xwe emelet kirî. Û nikarî mala xwe rûnişt ji bo emeletê xwe û dêşê dibe ez bişixulim ji bo bavkê du zaroka yên dixwaze bişixulê me yên dijminê xwe tune ne yani em mitekedin cem peye bê. Ser Facebookê jê re mesaj dihatin digotin yanê tu bi aqil nasekinî û tu tu bi zimanê xwe nikanî yanê bi rûpelên wehmî dihatin bênav dike bênav bin. Lê jê re digotin bi zimanê xwe kanibe bi rixm birê me tişt negotî. Ketibû live ser Facebook gotibû çima kontrol nake ser vanî xwe de biçin dikanciya çima kontrol nakin esarê va çawa ne. Dibê gotibê na mesulîn perê xwe nexene mesulîn heye bes vê çûra gotibû ez dibêjim ji bo vê bê ne mitekidim. Ew gora tewqatê min. Wê di duyê jî yanê îxla sebîl gerek berî giş birê min re bê. Piştî ji DAIŞ re bê. Di diçûna ew mexfera pir dikirin asayîşê ya mesulîna yanê Şêx Meqsûd yanê. Heyra çi bê yek dibê ne ceme. Dibên filan derê pirs kin. Carna dibên me negirtî, carna dibên ne ceme. Car tişkî dibêjin. Carekê yekî got li Şêx Meqsûd got qiswasiz bin li Şêx Meqsûd metirsin. Ê bes ne xeber ne tişt. Em nizanin bi dabl ku derê ye. Tuhme em nizên çi ye tuhme. Em bes dixwazin zanibin ji bo çi girtine û li ku derê ye. Û zarokê hew hate girtin zarokê wî di zikê ciya xwe de heşt mehek bû niha bi zarokê xwe bûye bû çar mehekî bavê xwe nediye. Jina wî bi zarokê wî bi kirê rûniştine. Teban in. Dayika min nexweşi vê re ye ew jî seretan vê re ye. Ew yek. Bavê min dîsk vê re ye. Xwendekarên Rojavayê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê û her cihekî ku lê nişte cê bûne di çend salên derbasbûyî de herwiha di werzê îsal de jî astên herî bilind li ser asta Sûriyê welatên lê nişte cê bûne tomar kirin. Xwendekarên Rojavayê Kurdistanê di hemî astên xwendinê de ji asta amadeyî ta bi navendî û ta bigihêje xwendekarên zankoyan li hundir û derveyî welêt tevlî zehmetiya rewşa jiyanê û nebûna aramî û ewlehiyê û rêgiriya pêdê ji xwendekar û mamosteyan re li hundirî welêt di bidestxistina pile û astên herî pêşin de serkeftinan de berdewam in. Piştî derketina encamên ezmûnên sala 2020ê, 2021ê gelek xwendekarên asta navendî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê navê xwe wekû yekem yan jî di astên herî pêşin de li ser asta Sûriyê bi giştî tomar kiriye. Her wiha di zankoyên Herêma Kurdistanê û Ewropayê jî serkeftinên mezin û buha ji bo xwe û gelê xwe tomar kirine. Li gor şopandina Rêbaz News û navên ku heta niha kom kirine, xwendekar Ronî Mihemed ji gundê Talik yê Kobanê dê xwendina xwe de ya qonaxa bakalorya ango asta navendî li bajarê Helebê ji xwendekarên yekemîn derçû û hejmara giştî 240 ji 240î kom kiriye û li ser asta Sûriyê yekem derçûye. Xwendekar Avrîn Reşîd ji gundê Senerê yê Efrînê 239 point çar ji 240î kom kiriye. Hîşam Mihemed Hac Ebdo ji gundê Kefersefrê 239 point çar ji 240î kom kiriye. Rojîna Nesredîn Henan ji gundê Erindê 239 kom kiriye. Her wiha Gardînya Elaeddîn Hesen ji gundê Burc Ebdalo yê Efrînê ku keça Şehîd Elaeddîn Şehîdê komkujiya Burc Ebdalo ye ku li ser destê çekdarên PYD'ê hate encamdan 237 ji 240î kom kiriye. Her wiha Remzî Cemal Xelîl ji gundê Xirbê Şera 239 point yek ji 240î kom kiriye. Serbarî wê yekê xwendekara Efrînê Nisrîn Mihemed ji gundê Çolaqa yê navçeya Cindêrsê li welatê Nerwêc bi pileyeke gelekî baş di xwendina xwe de ya bakalorya derçû û asteke baş bi dest xistiye. Li bajarê Qamişlo jî xwendekar Mîran Îsa ji taxa Siyahê 239 ji 240î şaxê zanistî bi dest xistiye. Arî Îdrîs Se'dûn ji taxa Siyahî 239 ji 240î bi dest xistiye. Mihemed Hember Hesen ji taxa Siyahî 239 ji 240î bi dest xistiye. Nûr Murad ji taxa Xerbî 239 ji 240î bi dest xistiye. Nervîn Îbrahîm ji niştegehên Neqilberî yê Qamişlo 238 ji 240î bi dest xistiye. Her wiha Nûr Ehmed ji taxa Kurnîş wê jî 238 ji 240î bi dest xistiye. Serbarî wê yekê ciwana Kurd Rodî Elî wekû rojnamevan û çalakvan di warê jinê û mafê mirovan de xelata Emîra Diyana wergirt ku bilindtirîn xelat e li ser asta cîhanê ciwan bi dest dixin ku ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî ve jî hate xelatkirin. Her wiha xwendekar Mistefa Smaîl, master di ewlehiya navdewletî û zagona navdewletî de ji Zankoya Başûrê Denêmark bi dest xistiye ku nameya derçûna wî jî li jêr sernavê Eger nenhabe kengî, Kurdê Sûriyê û nebûna berpirsayetiya parastinê. Her wiha gelek ciwanên din li deverên cuda cuda û li gelek beşên din di astên pêşin de di xwendina xwe de derketine û bilindbûna asta hişê xwe û viyana gelê Kurd di pêşketin û daxwaza zanist û xwendinê û zanebûnê de li her derî tekez kir. Tevlî penaberî û dûrbûna ji welêt, xwendekarên Rojavayê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê û her dera lê niştecî bûne di çend salên derbasbûyî de, her wiha di werzê îsal 2020 û 2021 de jî di hemî beşan de û di nav de xwendina herî bilind, astên herî bilind tomar kirine û hîn jî berdewam in. Ji bo Rêbaz News, Elî Omer. Encumena Xwecihî ya Efrînê pîrozbehiya tevaya xwendekarên serkeftî bi taybet yên Efrînê kir. Di daxuyaniyekê de Encumena Xwecihî ya ENKS'ê got ku bi helkefta derketina encamên ezmûnên xwendekarên asta navendî ango bakalorya em germtirîn pîrozbehî pêşkêşî xwendekarên Kurd yên serkeftî bi taybet xwendekarên Efrînê dikin û amaje kir ku pile û encamên bi destxistî cihê serbilindiyê ne. Her wiha di daxuyaniyê de Xwecehiya Efrînê ya ENKS'ê pîrozbahiyeke taybet pêşkêşî xwendekar Ronî Muderis kurê Kobanê kir ku hejmara giştî 240 ji 240î kom kiriye û pileya yekê li ser asta Sûriyê bi dest xist. Bi amadebûna Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistane Sûriye Omer Resûl weke Serokê Şaxê Dêrikê Yekîtiyê hate hilbijartin û Mihemed Salih weke cêgir û Sena Îbrahîm berpirsiyara ragihandinê hatine hilbijartin. Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê gundên bi ser ve hîn jî krîza avê berdewam e û tevî ku beriya niha av ji serê çend rojan jî nedigihişte taxekê lê ev nêzîkî deh rojan e û careke din av bi temamî ji wîstgeha Elok li ser bajarê Hesekê û gundewarên wê hatiye birîn. Nûçegihanê ARK ragihand ku ji roja şemiya borî ve û ava wîstgeha Elok ya li bajarê Serêkaniyê ku niha di bin kontrola Grûpên çekdar dê bi timamî li ser tevaya bajarê Hesekê û gundên bi ser ve hatiye birîn. Weke nûçegihanê me daye xuyakirin ku ji mêj ve wate ji dema derketina krîza avê li bajarê Hesekê û heta roja îro xelkên bajêr ji ber berdewamiya birîna avê di rewşeke pir xirab de jiyan dikin û neçar dibin avê bi tankeran bikirin. Da ku em bêhtir ronahiyê bixine ser kêşeya avê de li bajarê Hesekê, berê xwe bidime cem nûçegihanê Erkê Dara Ebdo ku niha bi awayekî rasterast bi min re ye. Dara dem baş. Rewşa avê li cem we bi çi rengî ye? Her çend roja av tê ser taxekê? Ta her çend roja tu neçar dibî welatî ku tankerek av bikirî? Belê, spas Zinar, ji xwe ev ev îro 16 roj ji qediyayê av bi carekê li ser bajarê Hesekê qut bûye ji dezgeha Elok. Xelk bi rastî yanî tedbîra wan çawa yê bêhtirîn li ser stêrê ê ku bi kirînê ava ku kirînê ew jî her hezar lîtir hezar lîtir bi 7000 lîreyê Sûrî tê firotin. Pirsgirêk pirsgirêka mezin tevî ku 7000 lîreyê Sûrî tê firotin bi rastî bi dest xelkê nakeve ji ber hêjmara stêra gelekî hindik e ku karibin yanî xizmeta bajarekî bikin. Yek carna yek carna em bibêjin yanî em bibêjin rêxistinên sivîl yên biçûk ew jî alîkariyê dikin yan hinekî xwedî xêr yanî bi rengekî avê digerînin li ser bajar lê bêhtirîn ez dikarim bêjim dezgeha ku bêhtirîn avê li bajarê Hesekê digerîne weke xêrxwazî heyva sor ya Sûrî ew digerîne ew jî bi rengekî li her taxa xezanê wê hene van xezana rojane dadigirî ji xwe xelkê bi bîdona û bi satila ji xwe re dikişînin. Ev jî zinar yanî haletek îsafî ye rastî yanî pirsgirêka avê yanî krîza avê çareser nake. Her wiha yanî bîr jî hene li li taxa gelek bîr jî hene lê ev ava Hesekê bi giştî bi rastî nayê vexwarin. Her wiha yanî nisbat kilsê tê de heyî, şorbûn tê de heyî. Heta ku bi bi şûştina em bibêjin hindira bilata bilatê hindira jî wan wan jî xera dike. Bi rastî yanî yanî ava Hesekê a bîra ji tiştekî re nabe zinar. Baş e dara niha yanî Dema ku av niha dibêje demeke dirêj e ji wîstgeha Elok hatiye birîn. Baş e rojê çend yanî çend rojan av tê ser taxekê yanî dibe sira taxekê. Tanker niha hûn malbatek di vê germa havînê de bike taybetî ku kondîş pê dikevin pêwîstî gelek bi avê dibê. Her çend roja malbat pêwîstiya ye bi ava ku tankera sîtêra dagirê û her sîtêrek çiqasî tê kirîn. Ça zehmetî tê de dibînê heta ku av tê kirîn eger tu ser va hûrgulîyan rawestê dare. Yanî yanî xelk bêhtirîn ana ji xwe wextêk dezgeha elok li dar bû bi rastî yanî dikarim bêjim enefak tenê dişixulî medexak tenê bi kar tanîn ew jî ji ji 17 roja heya 20 roja nuh dora taxekê dihat. Anha xelk çawa dikin yanî Gava dema demê ku xezanê wan li ser xanî vala dibin, ji xwe pay stêra dikevin, stêrê avê dikevin ku ji xwe re bikirin. Nisbetî em bibêjin yanî wek te axivî mikeyîfê avê bi rastî rojane her mikeyîfek bermîlek av xera dike. Ev jî gelkî zor yanî yanî hêjmarek pir ji xelkê re bi rastî di vê germa havînê de ji ber mesela kêmbûna avê mukeyîf avê naxin tenê yanî xwe li ser. Meruha, meruhê ê hundira xwe pê diqedînin. Yanî heta ku ew ava bîra yanî mukeyîfa jî naşixulîne zinar. Ji ber çi? Ji ber ku nispa kilsê de ew pûşê ê mukeyîfê avê ew pûşê anê jî deh roja de giş dibe kils û û xera dibe. Bi rastî yanî dikarim bêjim bi giştî yanî bajarê Hesekê di vê germahanê de krîzek mezin di derbas dibe di kêmaniya avê de. Yanî ez dikarim bêjim bi giştî yanî bedîl ji ji dezgeha Elok re heta an hatin ney. Ev halatê ku çê dibin bi alîkariya van dezgeha ê xêrxwazî tenê haletek îsafî ye yanî gelekî hindik e. Wê nikaribin yanî çareseriya yanî vê krîza hanê çareser bikin zinar. Baş e dara tu bijê hela bedîl nîne. Yanî hemû kesek xelkê Hesekê nikare sîtêrê avê bikirê ew perê ku heftiyane çi mehane dê avê. Yanî rewşa xelkê niha di çi rewşekê de ye daxwaza xelkê çi ye ji ber çi çareserî jê re nadîtin heta weke niha ew aliyê ku rêveberiya wî bajarî dike yanî rê ku hawarçûnê înqazî ji rewşê re heta ku xelk Bikaribe vê kêşê derbas bike. Çi pêngav hatine avêtin heta weke niha? Çi hatiye kirin? Yanî nerîn hene, nerîn gelek nerîn diyar dibin li bajar. Inu meselen inu ge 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 bîrekê bikolin li Tilibrak bikolin. Bi rastî Tilibrak ava wê yanî heta astekê baş e şêrîn e. 25 kîlometr dûrî bajarê Hesekê ye. Ê bi rastî û bes yanî heta anha ev ê berpirsiyar yanî ji xwe nekirine kar, ji xwe re nekirine kar ku avê bînin. Wekî yanî meselak siyasî tê de heye. Dikarim bêjim yanî bedîl jêr nedîtin. Ema nisbetî bedîl em bibêjin ana ew bîrê ku li hemê kolan 15 kîlometr dûrî bajarê Hesekê bi rastî ew jî ava wê nayê vexwarin. Yanî nebûyê nebûyê bedîl ji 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 dezgeha Elok. Wekî din Bi rastî wek îro du roj yanî ev nirxê dolar yanî dor 150 wereqe hat ser ev jî yanî aloziyek bêhtir girantir kir ser xelkên bajarê Hesekê her wiha kirîn û firotin jî yanî alozî ketê dê bi giştî bi giştî yanî rewşa xelkên bajarê Hesekê yanî xerab e ez nabêjim yanî çend hebê ku dolemend belkî karibin avê bikirin ew jî divê yanî mehê heta 50 hezarî avê her meh bikirin ji 50 heya sedî bikirin avê heta ku karibin xwe pê bikin ê kesê belengaz bi rastî wê nikaribi yanî ratibê wî 200 300 hezar bi nika wê nikaribi 100 hezarî li avê bide zinar. Baş e Dara, ew sîtêrên ku avê ji xelkê re tênin, heta çi radeyekê pabendî rênmayiyên tenduristî ne, yanî ew avawaya ku tê vexwarin paqij in ew sîtê lê waye yan ne, bi çi rengî çavdêrî ser wa tê kirin. Ew sîtêr avê ji ku dagirin, yanî dema ku avê tênin, av ji sîtêra re heye ku were bifiroşê xelkê lê av ji bo xelkê were veguhastinî ne bi her şêweyekî bê. Ana zinar di bîr tenê hene. Yanî ava wan ji vexwarinê re dibe yek li ser riya Til Temir e li gundê Şemoka ya din dikeve şerqî Hesekê, şerqî Çiyayê Kewke jêr bên gundê Nefaşa. Ev her du bîr tenê durist in ku av ji vexwarina Hesekê re belav bibe. Lê dikarim bêjim yanî gava ku ez me li ser van her du bîra çêdibe hêjmarek pir Têrên avê li ser van her du bîra dirawestin bendî dorê dimînin. Hinek ji wan bi rastî yanî diherin ji cêderên din avê tînin. Ewana jî dikarim bêjim ji hemê bêhtirîn ji ava hemê tînin. Ew ava hemê jî nisbat kilsê tê de heye. Yanî helbet wê wê yanî zor be li ser tadêl tendustiya xelkê bike ji xwe yanî ez dikarim bêjim yanî rojane hêjmarek di yanî vediguhêzin nexweşxana a netewî li bajarê Hesekê bi sedema em bibêjin îshalê navêşê ev nexweşiya navêşê ew sedema wê a yekemîn ji wê nisba kilsê ku di nav wê avê de heye zinar. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê ku tu min re bûyî gelek spas. Nûrî Şêx Beşîr welatiyekî Kurdê xelkê bajarokê Girkê Legiye sêyê ser bi Dêrikê ve ji beriya 50 salan ve karê dirûtinê dike û dibêje ji dema ku 12 salî bû. dest bi fêrbûnê bûye û dest bi karê xeyatiyê kiriye. Di hemû civakan de dirûtin yan jî terzeyên cil û bergan yek ji pêşiya herî bi nav û deng e. Ev pêşiya di gel ku sidabûna xwe ve jî jêhatbûn, sebir û rastbûna bilind hewce dike. Mam Seyîd Nûrî ku temenê xwe nêzî heftî salî ye, ew bû bêtirî ji 50 salî ku karê dirûtinê dike li bajarokê Girkêlegê û hê jî berdewam e. Dest sin'et kirî, emrê min dor 12 sala bû. Qamişlo xwe elimand û cem vî û cem vî û cem vî ne. Muhim ez bûma xeyat. Piştî ez bûma xeyat elhamdulillah. Êma me ji gund bar kir 71 de. Em çûne Dêrikê şixulê me nemeşî. Em rabûn me çi kir em hatine Girkêlegê. Camêrekî gor ne vê dê ev der heqlê Ermêlan e û şixul heye û em hatine vê dê Rebbê alemê em li vê dê sitirandin. Min guhê xwe dida misalihekî Qamişlo hebû Ermenî bû ez çûme cem û min guhê xwe dayê de heta ez elimîm. Û elhemdulillah ez xeyatiyê jî dikim û ez teslîhata jî dikim û ez mekîna dikirim difiroşim û ev mekîna hûn dibînin niha emrê ne 60 sal e. Hê min istiqna jê nekiye. Hê min istiqna jê nekiye û ê min adatê min ez hîva tiştê kevn dikim weke luksa, weke farosa, weke limpa, weke veqet şêhnî jî ez dêmejim xwe li cem zehf in. Min secele li cem min hene emrê wan e 50 sal e. Radyo heye emrê ne 60 70 sal e. Hemû li cem min li malê belkî sed qet'e min daniye cem xwe. Ez hîva tiştê dikim ji bo xatirê ku em xwe ji bîr nekin tarîxa me ya kevn. Mam Seyîd Nûrî yekem terzeçî bû di herêma Girkêlegê de, di sala 1971 an de dest bi kar dikir û piraniya kesatiyên navdar dirûtina cil û bergên xwe li cem Mam Seyîd Nûrî dikirin. Di Girkêlegê de ewil xeyatî min vekir. Di 71 de ez hatime Girkêlegê. Piştî min xeyatî vekir, zibûnê min zehf çêbûn. Ji mala Şêx Reşîd, Şêx Mihemed Nûrî min jêr didût, Şêx Ebdurehîm min jêr didût, ji Seîdê Berkêt re min didût, ez ji te re bêjim ji Hecî Nûriyê Remezên re, ji Hecî Mihemed re, ji Hecî Hesen re, min ji va însanê hênê yê ku hiş xwe dikin, ji hemû ji kara min didût. Û cilê pîreka jî me di ber re didûtin, me xwe dieyîşand. Û elhemdulillah û heta wekî îro jî gi xeyatî hebe ez karim bikim û ez dikim jî. Bi guherîna mercan ji qûnaxekê bo qûnaxeke din ew bû sedema tunebûna pêşiya terzeçiyan piştî ku cilûbergên modêrn û yên amade dest pê kirin. Tesîra wê cilê ca histên ev yek jî û ya di dua Xwedê hingî giran e. Feqîra wê şixulî li heyva ka çiqas bê heqê sê pantolona nadixin. Xana ewil ya ser cehdê ya te bû. Nava gund de pişt re rabûn kir ca piştî ket 76 de hatine ser cehdê. Mam Seyîd Nûrî dikarîbû bi îrade û hezkirina xwe ji kar re sê kur û heşt keça bi serfirazî wan xweyî bike û bide xwendin û di heman wextî de bi behra xwe Di jiyanê de razî bû. Elhemdulillah sê kurkê me hene û heşt keçkê me hene. Çar jê wela derketine bi zilamê xwe re Almanya û çarê dîtir li vê dê ne. Û ez niha weke gotî sakinê girkê legê me û elhemdulillah Xwedê Teala me dieyşênê û camêr hijmet dikin û qîmetekî me heye di nav alemê de û em şixulê gelekî gelekî camêya jî em bi demîr û wijdan wellahî em dimeşîn. Qit'a nema ji me tên, carê me ji Helebê tanîn nema ji me tên. Em niha çi dikin? Em mekîna dikirin, diferitênin û qit'ê wan mekîna nedîtir didin, em şixulê camêya dimeşînin. Şixulê me jî pê dimeşê, ê camêya jî pê dimeşê. Ha. Esar çawa ne? Esar wellahî esar giran. Mekînê mezin çûne 400 û 500 û 600 heta milyonekî û evê hinê çûne heta bi sed hezarî. Evê ku carê heqê ana 300 400 wereqe bû çûne sed hezarî. Mam Seyîd Nûrî digot, Min zarokî û ciwaniya xwe nedît, ew jî ji ber ku xwe tsixurand ji malbat û birayên xwe re da ku wan bidê xwendin. Di berîqa çav û tehliya dem û salan de roj bi roj Eşq û hezkirina dirûnê bêtir dibû di dilê Mam Seyîd Nûrî de. Ji Girkê Legê Birzan Hisên. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.